هەلبەستڤان ڕۆژنامەڤان و نویسکارێ کورد ئارشەڤێ ئۆسکان di sala 1967 de li gundê Bîrkinêsê yê girêdayî bajarê Dirbêsiyê yê Rojavayê Kurdistanê ji dayîk bû. Arşev xwendina xwe li Dirbêsî û Hesekê qedand. Di sala 2001 de wî û çend hevalên xwe kovara zevî derxistin û bû sernivîskarê wê. Arşevê Oskan bi nexweşiya Xedar a Penceşêrê di 25 mijdara 2012 de li welatê Xerîbiyê li bajarê Hamburgê Almanyayê çû ser dilovaniya xwe. Arşevê Oskan yek ji nûserên binxetê yên genç û naskirî bû ku hema bêje wî hemû berhemên xwe bi zimanê Kurdî nivîsandin. Ji sala 1995 û heta 2012 ji xeynî berhemên neçapkirî Arşev 6 berhem li pey xwe hiştin bi navê Hêviyên Birîndar, Kêgulçinî, Berban Qedexeya, Xewnistan, Keştiya Penaberan û Awazên Evînî. Di salvegera Arşev de Mihemedê Seyid Husên wiha dibêje. Gorbihuştiyê hêja Arşevê Oskan bawer bike hêj diyardeyên nexşeya rûyê te di ristesaziya helbestê de dixwînim. Li nav baxên gulzaran di landika Evînê de dilorînim. Nexşeya Kurdistanê li ser kêla gora te dimeşiqînim. Hîna kurtepista te sêpil û pêjna piyên te deng reng û dîmenê te dipelînim. Ji kûç û kolanên Dirbêsiyê hêj nehatine birîn. Nivîskar Roza Kurd jî hest û nestên xwe li ser Oskan û hatîne ziman û dibêje. Min bi Arşevê Oskan û helbestên wî ji helbesta Kurdî ya nûjen hez kir. Min bi helbestên wî evîn, jan û jiyan nas kir. Arşev di jiyana xwe tevî de li ser zimanê Kurdî xebat kir. Helbestên wî ji çanda Kurdî re xizmeteka mezin in. Di helbesteka xwe ya pir xemgîn û dilşewat de Arşev wiha dibêje. Ez diçim li delavên wan çeman bi nefşan av didim. Bila kes li min nemeyzîne tenê ez û xewnên xwe. Li wan masîkên ku bi Kurdî dikenin temaşe bikim. Yên ku ji îro pêve nema diçim nêçîra wan. Ez diçim li pişta wan asoyên rewrewkî yên meyan dî swar dibim. Di ber bahozên berfîn yên zivistanên çiyan re difirim. Ew berfa ku li ser nêrgizan paldayî bi tîna dilê xwe dipeşêfim. Li nav wan zeviyên zeytûnên efrîn û mêwên qerej daxê digerim. Wan kewên gozel yeko yeko li cûdî dihejmêrim. Min bes vegerîne van welatên sar û bêstêr û piştre min ji xewa mirinê dîsa hişyar bike. Ez diçim û nema vedigerim. Besa Mustafa, Rûdaw.